Grevare Reaman Anson Dilemetis Shana. Roja Reş, felaketa herî mezin di dîroka Kurdan da. Nehê cotma 1980 bi zatên devletê Kosoger rêbera Sûriyê terk kir. Destpêkê derbasî Yevranîstanê bû. Tevê ku Yevranîstanê bi xwe bang vekiribû, çarê mijdara 1980 peneberiya wî qabûl nekirin. Rêbera xwe derbasî Rûsyayê dibe. Li Parlamentoya Rûsyayê vê qabûl nekir. Dozdê mijdara 1980 rêbera xwe berê xwe dide Romayê.